Dibê zilamek û pîrekek hebû zêde zêde hijhev dikirin. Jin û mêr bûn. Dinyayê de ewî hij jina xwe dikir. Tu nabê jina wî jî bi yar bû. Yarê jina wî hebû ema heya wî bi xwe jê tune bû ge yarê jina wî heye. Divê rojekî jinik divê hewarê diradî tiştek nanê tendûrê çêdikî. Ela ê sêlê lê çêdikî vî nanê sêlê tenik çêdikî ew wisa hişk dibê. Dibê rojekî dixe bin doşeka xwe, bin doşeka ku serê dirazê yanî bin betaniye doşeka ka çi ye. Gora xeberdanê berê em dibêjin. Dibê gava êvarê mêrê hatiye malê, dibê gotiye ay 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 xwe viya lî vekiriye ew nan gotiye qur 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 hişke nanê qur hişke di bin çengeyê de. Dibê xwe vî şiqî vekiriye dîsa ew nan gotiye qur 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 tev deng jê hatiye. Mêrê kezeba wî şewitiye. Gotiye jinkê ev pars ev çikulate ye gotiye mêriko hema ez xwe vir ve dikim pars wê em dişkin. Û ez xwe vir ve jî dikim pars wê em dişkin. Dibê bira dibê dibê wela jinkê vê Quran û dengê dilê te hara çi dinyayê de. Wela Xwedê pêxember wekîl ez ê ji te re herim bînim. Dibê mêriko dilê min çi tiştê got diçê qêdkarî ji min re bînî. Dibê çi ka bêje dilê te çi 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 bê ne em gotiye ku li kur bê ez ê ji te re herim bînim. Ciyê guharê jî guharê ji wir ve nayê ha. Anî wî bikujin ka yê çi bikine jî. Dibê rabe hêdîka dibê bira bî. Dibê bi Xwedê ez ê herim bînim. Dibê de here ka îcar dê avêtiye çi. Gotiye hera ji min re bîne were ew jî dertê pane ew şev ê herê diçê. Jinkek jî tê devê derî. Ma a xwe dî wê wê kevîka derî. Dibê malê dibê ha dibê malê qur na ew pîrek laqî mêrik tê. Dibê mêrek dibê ha dibê la tê bi kur ve herê. Dibê wela xatî pîreka em çiqa nexweş e. Xwe bi xwedê xwe ma vî şiqî vedikî qurqurpa parsiyê dişkê xwe vî şiqî vedike qurqurpa parsiyê dişkê û bi xwedê gotiye dilê min diçe. Nizam werhasî xwarineke min ji bîr kir ew. Wela dilê min çevê ez ê herim bî bê lawo rebeno tê çawa herî bi xwedê te herî tu ji wir ve nayê. Ê got ji xwe xatî ji xwe jina min xwedê bimrî. Hema bira ez jî herim hema bira ji wir ve neyê. Dibê kurê min were rûnê. Dibê çi ye? Dibê ev jina te got te şandiye vê riyê ve mesele nî jina te ne. Çimkî pîreka te ku ger çek nexweş bûna jî bimirana jî ne diguhara vê rigê ve. Ew rê jî riya çûnê ye nê hatinê ye. Însanê here wirê gereke bimirê yê werê. Nayê ji wir li wir dimêne. Dibê bira dibê ev. Dibê ka were law. Were têkeve tûrkê min hê. Ez ê te têxime vî tûrkê xwe. Û ez ê devê tûrkê xwe jî girê dim law. Û em ê herine devê dergiyê te. Ez ê li derî xwe ka ji nika te çi dikê. Ku bira ku ê got ey dibê rabû hat nêzîkî malê bû mêrik xiste tûrkê xwe yê jinka pîr û hat li deriyê jinkê de. Deriyê jinkê de derî vekir got kî ku ew yarê xwe dixênî de ne. Dibê jinkê dibê tu kî tu ji kur tê dibê lawaz pîrekê me zixtiyarê lawaz mame li ber deriya ma ez ê aş xwe rama alî qunçikê salonê îro Hema hûn xêra xwe min bihewînin. Dî dihara lê pîre heramî çeqal ez ê ji kur te bihewînim. Dibê yarê wê nakê di hundirû de ye. Got dibê na na xwe dêş te rastî wî ket wê bînê ma qey pîreka xitiyar e ma hîç bike ma li wî qunçikê salonê yê tê ne tûşî ber te. Pê radê jî li wî qunçikê salonê yê wî dihewînî û yê valê bi şev jin ku yarê xwe dikevine kêf û heneka. Dikevine kêf û heneka dibê pîreka pîr ku gayî dikevê. Wey jaro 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 çawa lêl min moyîne li ber çawa kunîne ecêbê jinka xwe bîne anî ji xelqê tirê çewalekî tim min re hema çewalê min yûn e li ber çavê wa jî ku te dî kunif pêşî digotin çewalê kunif jê tirê kunif e. Nika îcar rabe ecêbê jina xwe bibîne. Dibê ma êdîka devê kîskê xwe vedike û mêrik dertê. Dertê ma serê jinê û yarê herduka jî jê dike. Ê zemanê berê ew bûn da.